Belê temaşevan hêja li ser babeta seredana şanda Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji bo Swîsrayê em ê biçin Swîsra li gel Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê. Mamoste Hewas dema te baş bi. Dem baş berçav e. Mamoste şanda we do geheşt Swîsra. Hûn bi hin aliyan jî civiyan. Hûn di wan civînan de we behsa çi kiriye? Gelo ev seredana we li ser daxwaza we bû yan jî li ser daxwaza Swîsra bû? Belê, serdana me li çend ciyên aktîv ê li Swêsra ji wa Wezareta Derve a Swêsra û her wiha De Mistura wek nûnerê ê navdewletî ê li hundirê Sûriya de berpirsiyar li ber krîza Sûrî de û hinek merakizê dîrasata li hundirê wê de her wiha bingeha dêrên Mesîhiya li Swêsra a navdewletî em bi ware rûniştin, bêguman ew bêhtir daxwaza ser daxwaza wa ev rûniştin çêbû. Giftûgo li ser mesela çareserkirina siyasî bêhtir ew ê hat kirin û her wiha tiştê li hundirên herêm û bajar û bajarokên Sûriya bi giştî çêkirin û taybetî tiştê dawiyê ê li hundirê Helebê pêk tên. Li ser wan hat sekinandin û çawa wê çareserkirina vê bûye. Tiştê baweriyê min de tiştê herî balkêş ê belkî va şanda hemwêr e wek nerîna şanda opozîsyonê û nerîna wa jî nema Sûriya wek Sûriya ji berê kanî heye xelkê Sûrî qebûl bikin û yan lê vegerin. Sûriya Pêşerojê bê Sûriyek berlemanî bê, Sûriyek ne merkezî bê, Sûriyek hemû netew û miletên hundirê Sûriya de mafê xwe tê de bînê. Ji ber wê çare nebê tu bikarê vî şer û parçebûna îro li hundirê Sûriya de çareser bikê bê hemû netew û miletên hundirê Sûriya de mafê wa cîcî bikê. Belê mamoste Hewas yanî ev demeke li ser ragihandinê bêhtir berpirsên pilebilind yên Emrîkî behsa şerê Reqayê dikin, dibêjin wê di demeke nêzîk de di heftiyên hatî de dest pê bike. Di van civînên we de li Swîsrayê behsa xala şerê Reqayê hate kirin? Bêguman mesela şerê terorîstê yek ji tim û tim yek ji xalê sereke ê giftogo li ser tê kirin. Şerê terorîstê wek hûn zanin nerîna me wek opozîsyon li ser hebûna terorîstê û zexmbûna wa bêguman girêdaye bi rengekî sereke bi hebûna rejîmê ne. Ji ber bingeha Terorîstê îro li hundirê Sûriya de rejîm e û hevalbendê wê ê kesê îro alîgir in pê re ew wê terorîstê zexm dikin û sedemê sereke ê mana vê terorîstê ye. Yanî çareserkirina wê bêguman îro nerîna me li ser nemana terorîstê û xilasbûna miletê Sûrî li kîjan herêm, kîjan bajar ê Sûrî de nemana terorîstê bi qasî wê serketina miletê Sûriye, encûmanên xwecihî, derbasbûna terorîstê 300 encûmanên xwecihî ê girêdayî bi opozisyonê ve neman. Ev tê wê wateyê ê bêhtir heqê terorîstê ê bêhtir tehdayî û nexweşî û astengî ji vê terorîstê dîtiye bêhtir miletê Sûriye, bêhtir opozîsyon e û rejîm jî baweriyê me de îro qasî terorîstê wek kaxetekî ji xwe re pê kar têne û pê wext emrê xwe dirêj dike, feydê jê dibînê bêhtir ji qasî dijî wê bişixulê. Terorîst heta îro wek hûn dizanin li gelek herêm û gelek bajarên tê de heyî ew ew beramberiya bi rasterê navbêna wê û rejîmê de çênebûye. Yanî em wek lê vegerin dîrokê de gelek ciha Rejîmê bi rengekî eşkere peyman bi va grûpên terorîst re girê dane û kirîfirotin navbêna wa de çêdibe. Bêguman nemana terorîstê ew dikeve berjewendiyê me wek opozîsyon de û dikeve berjewendiyê miletê Sûrî tevayî de jî. Belê mamoste Hewas yanî Kurd beşek in ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê. Hûn jî weko Kurdên di nava vê şandê de. Ji bo Kurdan we behsa tiştekî kir di van civînên xwe de? Bêguman gelek pirs hat kirin ser pirsgirêka Kurd û nerîna me jî zelal bû li cem Wezareta Derve a a Swêsrî jî û cem de Mistura jî me got nerîna me Sûriya îro pêşerojê ne Sûriya federalîzm bê wê çareserkirin nebê pirsgirêka Kurdî çareserkirin ji girîza Sûrî timamî re nîne heta pirsgirêka Kurd çareser nebê her wiha miletê Kurd wek miletekî li ser xaka xwe cî parçebûna li hundirê herêmê de û Rojhilata Navîn de çêbûye her wiha herêma Kurdî jî parçe bûye navêna çar welata de û bêguman zehmetiyên mezin bi sedê sala sedsal sere derbas bû zehmetiyên mezin derbas bûn ji mafên xwe ê herî kêmasî mafê xwe jê nedîtin û nekarîn mafê xwe ê netewî tê de derbas bikin. Îro bêguman li hundirê Sûriya pêşerojê de bê mafên Kurd ê netewî û werê pirsgirêka wê werê çareserkirin, wê zehmet bê pirsgirêka Sûrî werê çareserkirin û baweriyê me de me nerîna xwe bi zelalî jî got wek nerîna Encûmana Niştîmanî Kurdî çareserkirina herî baş ji Sûriya pêşerojê re Sûriya federalîzm dê hemû milet û netew mafê xwe tê de bibînê. Ew nerîna me baş hat zelalkirin ji hemû cihên em ware rûniştin. Her wiha pirsek awa jî sereke hebû mesela terorîstê li hundirê çi li Sûrî çi li Iraqê de ew jî me baş da zelalkirin wek hêza leşkerê roj ê îro beramberiya terorîstê li ser sînorê navêna Sûrî û Iraqê de ê bi mêranî berevaniyê li ber xaka xwe de dike û dijî terorîstê disekine. Belê mamoste Hewas yanî ji em behsa rewşa mirovahî jî bikin dewam bi rêxistina Xaça Sor re civiyan û raporta destî wan kirin bi taybetî ew deverên dûrpêçkirî li Sûriyê ji bo deverên Kurdî tiştekî taybet hebû we behsa pêşkêşkirina alîkariyan ji bo Kurdan kirin. Belê, ez dibêjim heta daxuyaniya opozisyonê de jî zelal me em ser sekinî, heta ew alîkarî me zelal ji wan re got û raport jî me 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 teslîmî wan kir, heta ew alîkariyên tên derbas bin hundirê balefira Qamişlo de me ji war got ew alîkarî bêhtir dikeve destê rejîmê û alîgirê wê de û ser ser wa ew bê bigê milet û bê milet Bikarê feydê jê bibînê, mixabin tenê li ser rejîm û alîgirê wê tê belakirin û nagihê milet û kesên sivîl û kesê bi hacetî wa alîgira û ewa jî wek soz da bi ser wê meselê bên sekinandin û bikarin lêkolîna li ser bikin û bi rengekî nuh ji belakirina wa re bibînin. Belê, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Berêz Hewas Egîd ji Cinêfê bi awayekî zindî tû li gel me bû, gelekî spas.